Dîsa ji sûretê Tewbe ayeta 88 Rebbê alemê behsa van munafiqa dike, qismekî munafiqa di herba Tebûkê de bi pêxember re neçûne herbê. Bi pêxember re neçûn. Bi vira hinceteke xwe, mazereteke xwe çêkirin. Xwestin ku li paş bimênin û ji xwe qelbê wan jî hatibû mohrkirin, fahm nedikirin. Lêkinne lakinir Resûlu wellezîne amenû me'ehu Lê belê Resûlê Xuda û ewanê ku pê re îman û bawerî anîbin, anîbûn, ha pêxember û bawermenda, cahedû bi emwalihim we enfusihim bi malê xwe û bi nefsa xwe, yanî bi rehê xwe, bi bedena xwe, bi xwîna xwe cîhad û xebat û berxwedan kirin, we ulaîke lehumul xeyratu, çiqa xeyrat ji hene ji wan re nin, çiqa qenciyê ku hene ji wan re ne, we ulaîke humul muflîhûn, a êd kar û qezencê de jî ev in. Naxwe êd kar û qezencê de bide çi ye? Dibe pêxember û bawermend. Bawermend. Ê ku îman anîbê. Naxwe ê ku îman neanîbê, ew ne di kar û qezencê de ye. Şertê ewil dibe ku îman anîbê. Û piştî îmanê re bi malê xwe, bi nefsa xwe, bi rihê xwe, bi xwîna xwe cîhad kiribê. Yanî bi pêxember re çûbê herbê. Li hember kafira mucadele kiribê. Ji dînê Xwedê re xizmeteke kiribê, berxwedanek kiribê. Êdî cîhada bi sîlahê bê, a bi qelemê bê, a bi ziman bê, a bi pera bê, a bi mal bê, a bi çi hawayî bê bila bibê. A ê xilasbûyî ê di kar û qezencê de ev in.